Heta niha min bulten gelekî normal ji we re pêşkêş kir. We tiştekî ne normal bêguman li ser min nedît. Çima vê dibêjim? Ji ber ku min îro xwe vaksîn kir, vaksîna AstraZeneca, AstraZeneca min wergirt li sentere, sentera birayetî li vê derê li Hewlêrê min ew vaksîn wergirt. Ez û produserê xwe Bradost Ezîzî çûn dîmen temaşe bikin. Em çûne senterê baş xizmet kirin bi rastî xizmetguzariyeke baş hem ji bo me kirin hem jî ji bo xelkê ku li wê derê dihate dermankirin û xwe vaksîn dikirin xizmeteke baş û destê hemû karmendên tenduristiyê sax be hem ew karmendên ku li navenda birayetî ya ku me xwe lê vaksîn kir hem hem jî li hemû senterên ku xizmetguzariyên tenduristiyê li wan deran têne kirin. Min got, min xwe vaksîn kir, heta niha tiştekî yanî te aradê ne baş li ser min diyar nebûye bi rastî. Eger tiştek çî bû ez ji we re bêjim lê ez bawer nakim tiştek çî bibe. Heta niha hemû tişt normal dev diçe vê sibê saet 9 saet 10 sibê min xwe vaksîn kir. Niha jî saet 7:33 deqe ne. Her tişt li cem min bi rastî normal e ez bi tiştekî ne baş heta niha nehesiya me. Temaşe bikin. Îro 11 meha Nîsanê ye 2021 e li navendeke tenduristî li Hewlêrê me xwe vaksîn dikim hûn dibînin vaksîna AstraZeneca min wergirt. Vaksîna AstraZeneca jî vaksîneke Brîtanî Swêdî ye û niha piraniya welatên cîhanê vê vaksînê bi kar tînin. Tiştek nebû, gelekî rehet bû. Destê te xweş be. Gelek spas û hêvî dikim ev vaksîn bigihîje Rojavayê Kurdistanê, xelkê me li wê derê jî were vaksînkirin. Dudil nebin, xwe vaksîn bikin, xwe biparêzin.